Şanderê taybet yê Neteweyên Yekbûyî ji bo Sûriyê Geir Pedersen behsa HSD û YPG û şerê di navbera wan û Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyê de kir û got, Divê êdî şer çê nebe, şerê ku heye jî were rawestandin. Li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê raportek pêşkêşî Encûmena Asayîşa Navdewletî kir. Got, Bakurê Rojhilatê Sûriyê û her wiha beşek ji herêma Helebê di bin kontrola YPG û Hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Bi navbênkariya Amerîka li nêzîkî Minbicê dibêje agirbestek di navbera HSD û Artêşa Niştimanî ya Sûriyê de çêbûye. Tiştekî baş e got. Lê îhtîmalek heye ku operasyonên artêşa Tirkiyê li bakurê rojhilatê Sûriyê zêde bibin û dibêje ev tişt nabe were kirin. Şandeyê taybet yê Neteweyên Yekbûyî ji bo Sûriyê hişyarî da Encûmena Asayîşê derbarê îhtîmala operasyonên Tirkiyê li hember Rojavayê Kurdistanê. Şandeyê taybet yê Neteweyên Yekbûyî ji bo Sûriyê Geir Pedersen raporta xwe ya yekem û berfireh piştî têkçûna rejîma Beşar el-Esad cara yekem bi Encûmena Asayîşê ya Neteweyên Yekbûyî re parve kir. Şandeyê taybet di raporta xwe de amaje bi vê yekê kir, ew dibînin ku rêya diyalogê di navbera HSD û hikûmeta demkî vebîye. Lê di aliyê din de jî Tirkiye bi daxuyaniyên xwe re gefan dixwe li hember Rojavayê Kurdistanê û di heman demê de pevçûnên li Minbîçê diqewimin jî li hember yekitî û serweriya axa Sûriyê wek gefek e. The North East as well as part of Aleppo City. Bakur Rojhilatê Sûriyê û her wiha beşek ji bajarê Helebê di bin kontrola HSD û YPG'ê de ne. Li hemberî agirbesteke bi navbeynkariya Amerîka li nêzîkî Minbicê di meha duwazdan de rapor nîşan didin ku pevçûn û pevguhertina topan di navbera HSD û hêzên Artêşa Niştimanî ya Sûriyê de bi taybetî hene. Tirkiye bi daxuyaniyekê diyar dike ku egereke eşkere heye ku operasyonên artêşa Tirkiyê li bakur rojhilat zêde bibin. Di heman demê de kanalên diyalogê di navbera rayedarên demkî û HSD'ê de hatine vekirin ku hefteya borî li Şamê civiyan. Daxuyaniyên giştî nexşerêya pozîsyonan pêşinyar dikin lê hîn perspektîva lihevhatinan nêzîk nînin. Di raporta şandeyê taybet de gelek mijar derketin pêş. Lê bi taybetî jî pevçûnên di navbera HSD û grûbên çekdar yên ku Tirkiye piştgirî dide wan, her wiha êrişên dronî yên Tirkiyeyê di raportê de cihek taybet girtin. Me jî wek Tora Medyayê ya Rûdawê ev raport û pevçûnên davî ji berdevkê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî pirsî, gelo ew çawa dinirxînin? Birêz Geir Pedersen got ku Tirkiye daxuyaniyek daye û îhtîmaleke eşkere ye ku operasyonên leşkerî yên Tirkiyeyê li Rojavayê Kurdistanê wê zêdetir bibin. Hûn vê hişyariyê çawa şîrove dikin? Ez li ser gotinên wî şiroveyan nakim. Ez difikirim ku tiştê ku wî got pir zelal bû û eşkere ye ku her xurtkirina çalakiyên leşkerî tiştek e ku me dilgiran dike. Îro êrişeke dronê ya Tirkiyê li bendava Tişrînê şeş sivîl kuşt û hûn vê bûyerê çawa şîrove dikin? Belê, ez dibêjim ez ê we vegerînim bersiva xwe ya yekem. Di her tundbûna pevçûnan de dema ku sivîl dibin qurbanî em dilgiran dibin. Di dawiya raporta xwe de şandeyê taybet got ku ew amade ye ku bi rayedarên demkî re kar bike û ew berdewamî bang dike û piştgirî dide pêşdebirina hemû kanalên diyalogê û daxwazê ji hemû aliyan dike ku rêyên ne leşkerî bi kar bînin. Her wiha ji bo pêşeroja Sûriyê biryara UN a 2254 were bi kar anîn. Veguhestineke bêbawer, berfireh, şefaf û ne mezhebî pêk were. Divê hikûmeta demkî bêbawer bibe. Qanûna bingehîn ya nû were çêkirin û piştre jî hilbijartinek bi azadî û edaletê. Sînan Tunçdemîr, Rûdaw, Neteweyên Yekbûyî, New York. Of conflict.